Mesela bavê me Adem aleyhi salatu ve selam unzuru ve ixwetul iman birayê min ê musulman binerin ila nebiyallah Nuh aleyhi selam. Nuh aleyhi selam ikinci Adem e. Aşe elfe senetin ve seb'ami'etin ve temanine sene. 1780 sal bavê me Nuh aleyhi selam xizmeta vî dînî kir. Nuh aleyhi salatu ve selam 1780 sal. 950 salî bîlfîl pêxembertî kiriye. Piştî ji gemiyê peya bûye jî nêzîka 360 kusûr sal li dinyayê maye. Bavê me Nuh aleyhisselam xizmeta dînê Îslamê û irşada xwe, we'za xwe, nesîheta xwe terk nekir. Lewra Xwedê di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'buduni. Min cin û insan xuliqandin da ku taetê ji min bikin. Dibêje, Wezekkir fe inne zikre tenfa'ul mu'minîn. We'za bike, mutleqa we'z ji mumina re feyde ye. Yanî ê li qarşî mero însan e. Lewra usûla dinyayê, adeta dinyayê ev e. Nûh aleyhisselatu wesselam 1780 sal xizmeta vî dînî kir. We'z û irşad kir. Xwedê di Quranê dibêje, Got, Di heqê Nûh aleyhisselatu wesselam de sûretê Nûh heye. Qale Rabbî, got Nûh, Wey Rabbê min, de'ewtu qewmî, got, Qale ya qewmî, înnî lekum nezîrun mubîn, Nûh aleyhisselam gote qewmê xwe, Ez pêxember im, bi bal Xwedê we ji wer bi hatime. En i'budullah, taata Xwedê Teala bikin. Wettaqûhu, ji Xwedê Teala bitirsin. We etî'ûnî, îtaa emrê min bikin. Taat ji Xwedê re ye. Teqwa ji Xwedê re ye, ama îtaa ji pêxembera re ye. Mirov ya wan bike, çigo wan gotina heq anîbû. Nûh aleyhisselatu wesselam got, Qale Rabbî înnî de'ewtu qewmî leylen we nehara. Nûh aleyhisselatu wesselam nego roja înê tenê 45 deqe nîv saetê we'z dikir. Quran dibêje de'ewtu qewmî leylen we neharan. Şev û roj Nûh aleyhisselatu wesselam nesekinî. Ji bo ku xelk ji Xwedê Teala re taetê bikin, îbadetê bikin, teqwayê bikin, îmanê bînin. Qale Rabbî, got ya Rabbê min, înnî de'ewtu qewmî leylen we neharen felem yezîdhum du'aî îlle fîraran. Ya Rabbî çiqe me û dawet kir min bal te ve, min got werne îmanê bînin, qewmê min ji min reviya. Xwedê Teala ji Nûh re nekir qusûr. Nego ya Nûh, tu hifqe sal li dinyayê ma, ka çiqasî bi te îman anî? Halbikî Xwedê Teala ew mukafat dayê. Xwedê Teala temamê neslê li ser wê erdê îro halî hazir 8 milyar însan ji zuriyeta Nûh aleyhisselatu wesselam in. Ama di zemanê wî di wextê li heyatê bû heşt heba îman pê anî. Heşt heba îman pê anî ew jî ehlê mala wî. Ema piştî wefata wî Xwedê Teala temamê îro li ser rûyê erdê ku nêzîka 8 milyar însan heye ji her sî kurê wî Xwedê Teala em zêde kirin. Ham, Sam, Yafeth. Yanî Rebbil Alemîn Ezze we Cel erê wextê li heyatê bû. Ê ku îman pê anî hindik bûn, ema piştî wefata wî Xwedê Teala mukafatê wî dayê. Got, Ve înnî kullema de'ewtuhum liteğfire lehum. Ya Rabbî min ji wan re dawet dikir da ku Xwedê tu wan efû bikî. Liteğfire lehum. Cealû asabi'ahum fî âzânihim westaxşew thiyâbehum. Wextê ku dengê Nuh dihat ji hoparloa me bêtir dihat, çi ku dengê Nuh diçû şerq û diçû xerb. Xwedê Teala wilo îmkanik dabûyê. Ne gotê bê weke niha ku hoparlo didê temamê gund. Nûh aleyhi selatu we selam dengek li ser Xwedê Teala dabûye mucîzatê peyxember e, wextê ku li vir diştexilî li sona dinyayê xerb dengê wî dikirin û li şerqê dengê wî dikirin. Dengekî wilos fesîh. Rabû Nûh aleyhi selatu we selam. وإني كلما دعوتهم جعلوا أصابعهم في آذانهم Wextê ku dengê wî dikirin ew ê ku ji îmanê aciz bûn tiliyê xwe dixistina guhê xwe de digot bela dengê Nûh aleyhîsselam neyê me. Tiliyê xwe dixistina guhê xwe ji dengê Nûh aleyhîsselatu wesselam aciza wan hebû. Çi ku Nûh digot werin îmanê bînin. Gotiye, Enî'budullah, taat, wetteqûhû, îmanê bînin teqwayê, wetî'ûnî, bi ya min bikin ez pêxemberê Xwedê me aleyhisselatu wesselam. Dibêje, Westexşew thiyabehum, Nûh aleyhisselatu wesselam diçû qarşî wan ji wan re digot, Rabû wextê ku çav li Nûh dikirin, kirasê xwe bi ser çerê xwe dadikirin digot da ev Nûh nebînin. Aleyhi selatu weselam, westekberu istikbaran, xwe mezin dîtin li qarşî Xwedê Teala, li qarşî emrê Xwedê Teala hatin, Înnî thumme înnî de'ewtuhum cîhara. Nûh aleyhi selam balî diket ser xaniya, ser çiya, ser cihê bilind, bi dengê bilind digot werine îmanê, emelê salih bikin, ji Xwedê Teala bitirsin, teqwayê bikin, malê heram nexwin. Dibêje bi dengê bilind. Piştî wê ne dibê Thumme înnî a'lentu lehum we esrartu lehum îsraran. Min zehf israr kir. Min zehf israr kir da ku îmanê bînin. Min bi êvarê malê wan digeriyam. Fequltu estagfiru rabbekum innehu kane gaffara. Eger hûn bi ya min bikin û emelê salih bikin wê Xwedê Teala we efû kê. Ama qewmê wî bi ya wî nekirin. Tarî Xwedê Teala Ezze we Cel Nûh aleyhîsselam piştî ku ev qe ji wan re got şev û roj û bi dengê bilind êvarê û bi îşaret dîrî kir û nekir, Rebbil Alemîn Ezze we Cel tûfan li wan rakir, temam di nava avê de xerq kirin ji xeynî Nûh aleyhîsselam û pîreka wî ya ku îman anî û hersî kurê û hersî bûkê wî, ema pîreka wînî pêşî û Ken'anê kurê wî îman neanîn ser kufrê çûn, î'yazû billah. Yanî gerek meriv bi riya Xwedê Teala Ezze we Cel sistiyê neke. Ji zarwa xwe re şîreta bike, li keça xwe şîreta bike, li ehlê mala xwe, li cîranê xwe çi ku em tev mukellif in ku em hevdu şiyar bikin. Nûh aleyhisselatu wesselam wextê wefata wî hazir bû. Ruwiye ennehu lema hadarethu'l wefatu qîle lehu keyfe ra'eyte'd-dunya. Zarokî wî lê hatna hevdû li dora Nebî Nûh aleyhisselatu wesselam got ya bo te ji dinyayê çi fêm kir? Nûh aleyhisselatu wesselam gote zaroyê xwe, Kebeytin lehu babanî dexeltu min ehedihima we xerejtu minel axir. Got tefekkur bike xanî du deriyê wî heye. Yekî quble û yekî bareş, ez deriyê quble re hatim û deriyê bareşê derketim. Min dinya wilo dît. Ma'a kebîr es-sinni kâne el-enbiyâ himmetun âliye fî ta'lîmin-nâsil xeyr, Pêxember hatine dinyayê bi şev û ro ya xêr ji xelkê re dixwestin. Goreva alim û ewliyayê me jî ku em ji hevdu re bêjin. Fî l-xeyrî we fî tehzîrihim mehma yuhlîkuhum, Pêxembera tiştê ku însan pê xera dibû diçû helakê ji wan re digot filan tiştî mekin. Ehlê îmanê îman anî, îca gerek emelê îmanê bikê, îmana xwe muhafeze bikê. Îman weka qalibê sabûnê ye. Wextê sabûn qalibeke, wextê rojê tu carekî destê xwe pê bişo, du cara pê bişo, sê cara pê bişo mehkî ew qalibê sabûnê diçê. Ema ku tu wî qalibê sabûnê ziwa hilênî û hê wî nebê û muhafeze bikî ew qalib zû bi zû xera nabe. Bela teşbîh, îmana însan jî wextê ku guneha dikê weke qalibê sabûnê ro bi ro hinik jê diçê. Li mêş nakê, rojî nagirê, zîna dikî, eraqê divexwê, zîna dikî, faîzê dikî. Ji ehlê Xwedê Teala aciz e, ji we'z û nesîheta aciz e, ev tev dibe sebebê ku ew îmana wî ro bi ro ro bi ro zeîf bibe. Lewra gerek mero îmana xwe muhafaze bikî.